Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê gudriya wî de xebat û cîhad kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Şeşê meha Kanûnê, çileya pêşîn, ji sala 2016 a roja sêşemê li gundê Qerepêçê piştî nimêja eşayê ji sûretê Enbiya em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz sûretê Enbiya ayeta 78 hetanî ayeta notî İnşallah me xwar. Hevalê ma ê got vê kêlîkê li vir amade ne Feqa Furqan ê Mezrî û Feqa Muhammed ê Îwanî û Feqa Rehmî ê Xelîlî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Navê vî sûretî me got sûretê Enbiya, Enbiya mane pêxember. Lewra di vî sûretî de Xwe Teala meselê gelek pêxember e, heyata gelek pêxember e ji me re dibêjê. Êdî yek ji wan pêxemberê ku Xwe Teala dibê bi bîra xwe bênin ya Muhammed ji wan re behs bike we Dawûd e. Û ji wan re behsa Dawûd jî bike. We Suleyman e Û ji wan re behsa Dawid û Suleyman jî bike. Hezretî Dawid û Hezretî Suleyman ev her du jî pêxemberê Xuda ne. Dawid aleyhisselam bavê Hezretî Suleyman e. Hezretî Suleyman kurê Hezretî Dawid e. Avana jî piştî Hezretî Mûsa re hatine ev jî pêxemberê Ben Îsraîliyan e. Hezretî Dawid Ê ku Xwedê Teala Zebûr dabû wê de, piştî Tewratê re, Tewrat ji Mûsa re Xwedê Teala şiyandibû, Zebûr jî ji Hezretî Dawûd re şiyandibû û pey wî re Hezretî Silêman jî ew jî pêxemberê Xweda bû. Evana beriya Hezretî Îsa bû. Ji wan re behsa Dawid û Silêman bike. Evana iz yehkumanî her duwa hukum dikir Fil hersî di mesela çandiniyekê de. Yekî pezê wî bi şev dikeve nav erdê yekî çandiniya yekî de dexla wî zerarê diyê de tê de diçêrê di nav erdê wî de diçêrê. Ev û xweyê erd, xweyê pez û xweyê erd têne ba pêxemberê Xwedê Hezretî Dawid dibê ka Navbera me de hukm bike, me ji hev safî bike. Evî însanê henê zirara min kiriye, pezê wî ketiye nav erdê min de çêriyaye, zirara min kiriye, dexla min telef kiriye, talan kiriye. Hezretî Dawid jî yê wan mehkeme bike, wan ji hev fesil bike. Xwe Teala dibê behsa wan bike, iz wî wextê ku yehkumanî her dua hukmê xwe beyan dikir fil hersî di mesela wê çandiniyê de. Iz nefeşet fîhî xenemul qewmî. Pezê qewmekî ê yekî di erda wî de, di nav çandiniya wî de, di nav dexla wî de çêriya û zerar dayê de. Wa kunna lî hukmihim şahidîn. Em jî şahidê wî hukmê wa bûn. Yanî bê Dawid û Hezretî Silêman û Hezretî Dawid bê çi hukm kirin em şahidê wê ne, em pê dizanin. Hezretî Dawid got çi? Ji xwediyê pez re got, got cezayê te, got te pezê te di nav erdê wî de çêriyaye, cezayê te ew e tê pezê xwe bidiyê de. Pezê te wê ji xwediyê erd re bê. Ji bo ku te zerara wî kiriye. Kurê wî Hezretî Sileyman yanî xortekî 14 15 salî yanî dua nabera de bû. Hezretî Sileyman got na babo got çima mê werê bikin. Got evê xwediyê pez. Ji bo ku zerara xwe yê erd kiriya, bila ev ê paz, pazê xwe teslîmî wî bike. Şîrê wî, mastê wî, hiriya wî, tiştê ku wê zêdebûnê ku jê çê bibin, ev paz wê ji xwe yê erd re bê heta ku xwediyê paz erdê wî îslah bikin, baş bikin, dîsa çandiniya wî, darik markê wî bê çi zirara wî bûna. Heya ku erdê wî, dexla wî, şînayiya wî bêne ser Sehra berê bila ev paz di bin destê xwe yê erdê bê bila ew ji xwe re menfîetê jê bibînê. Wexta ku erdê wî wek berê kirin bila dîsa pazê wî teslîmî bike. Hezretî Dawid em got wela ev ya çêtir e. Yanî hukmê ku Suleyman pêxember kiriya ji ê babê wî Hezretî Dawid daha îsabetlî bû. Daha rast bû. Daha hukmekî rast bû. Êdî Xwe Teala loma dibêje, Fefehemnaha Suleymana. Me hukmê rast di vê meseleyê de me bi Suleyman da fehmkirin. Yanî di vê meseleyê de fikrê Hezretî Suleyman ji ê babê wî daha îsabet bû. Daha edalet bû, daha çêtir bû. Yanî Hezretî Dawid pêxemberê Xwedê jî bû. Yanî em ji vê de çi fam dikin? Pêxember jî vê dibê ku carna yanî dibê ku di meselê xwe yî heger ku wehî ji pêxemberan re newê di meselê xwe yî ku ji fikrê xwe ve bêjin dibê ku îsabet jî bikin dibê ku xeta jî bikin. Yanî dibê ku sewabê jî dibê ku xetayê jî bikin. Lê wextê ku di wê meseleyê de wehî ji wan re hat, ji xwe hemî jî wehî xwe xelet nake, wehî xetayê nake, wehî her tim îsabetê dike. Lê belê di vir de Hezretî Dawid îştîhada xwe kir, fikrê xwe, ramana xwe, gorîşa xwe da nîşandan ku ez dibêjim bila ev paz bi timametî ji xwe yê erd re bê. Ê Hezretî Suleyman got na. Got bila paz heya wextekî bila jêre bê, Kengê erdê wî îslah kirin, dîsa bila pazê wî li wî vegirêne û ew jî digihê erdê xwe û ew jî digihê pazê xwe. Di vê meseleyê de Xwe Teala dibê me ev mesele me bi Suleyman da fehm kirin. Û we kullen ateyna hukmen we îlmen her du jî yanî Suleyman jî Hezretî Suleyman jî û Hezretî Dawûd me her dua jî me hukm dabû wan yanî ku karimin di navbera însana de hakimtiyê bikin. Û îlim me dabû her dua jî. Lê belê di vê meselê de ê kurê wî Hezretî Silêman jî ê bav daha fikrê wî, îctîhada wî daha îsabet bû. Erê. Wa kunna li hukm erê. Êdî yanî haşa ne gom li vê dirê pêxemberê Xuda Hezretî Dawûd em piçûk bibînin, em kêm bibînin. Yanî wala li vê dirê xeta kir. Muctehid dibê ku xeta jî bike, dibê ku sewabê jî bike, piştî ku îctîhada xwe kir, piştî ku ne bi xeletî bê, ne bi zanebûn bê, pê gunehkar nabê, ne bi zanebûn no kir. Di vê meselê de fikrê wî weke ê kurê wî Hezretî Silêman nebû. Êdî hêne qenciyê ku Xwe Teala li Hezretî Dawûd pêxember kirine, li pêxemberê xwe yî Dawûd kirina wê wê bêje. Dibê wesexxerna ma'a Dawûda el cîbale. Dibê me çiya me bi Hezretî Dawûd re me musexer kirin, me kirine bin destê wî de. Me çiya ji Dawûd re me musexer kirin. Me bin emir kirin. Van çiyaya yusebbîhna tesbîhê Xuda dikirin, zikrê Xwedê dikirin, hemdê Xwedê dikirin û we teyre û teyr jî me kiribûne bin emrê Hezretî Dawûd de û teyra jî û çiya jî pê re tesbîhê Xwedê dikirin. Bi Dawûd pêxember re zikrê Xwedê dikirin, hemdê Xwedê dikirin. Wa kunna failîn û em dikin jî tiştê wilo yanî yanî me wilo dikir. Yanî çiya û teyra bi Hezretî Dawûd re tesbîhê Xwedê dikirin. Dengekî zaf xweş li ser pêxemberê Xweda Hezretî Dawûd hebû. Yanî te dî cana wilo bi we darb û mesel dibê dengekî Dawûdî li serê ya. Çima dibê dengê Dawûdî? Lewra Dawûd pêxember meşhûrê bi dengxweşiya xwe bû. Xwe tane dengekî zaf xweş wilo zelal, spehî, zewqlî wilo dabû wê de. Wexta ku Zebûr dixwend yanî ji ber xweşiya dengê wî çiya û teyr hemî heywanat pê re zikir dikirin. Li dengê wî guhdarî dikirin. Pê re tesbîhê Xwedê dikirin. Yanî ev ya bila ji we re ecêb nebe yanî em dikin. Tiştê wiha me dikir yanî. Vana jî cewaba pêxemberê Xuda Hezretî Dawûd dikirin. Bixwêne kurmancî. Serpêhatiya Dawid û Silêman jî di bîra wan de bîna. Wê dema ku derbarê çandiniyekê de hukm didan. Wê dema pezê hinekan bi şevê ketibû navê û zerer dabûyê û em li ser hukmdayîna herduyan şahid bûn û me pê dizanî. Me ew hukmdayî, me ew yanî hukmdayîn bi ew, ev. Me ev hukmdayîn. Bi Silêman dabû zanîn. Me hikmet û zanîn dabû herduyan. Me ji Dawid re çiya û teyr berdest kirin ku li gel wî tesbîh û hemdê Xwedê dikirin û me ew me ev kirine jî. Yanî me kirine, erê. Tamam. Dibê çi? Dîsa ni'metek ji wan ni'metê qenciyek ji wan qenciyê ku Xwedê Teala bi pêxemberê xwe yê Hezretî Dawid re kiriya, Wa ellemnahu dibê me Dawid hîn kir, me wî elimand san'ete lebûsin. Li xwekirina çêkirina sinetê zirha, cilê hesinî. Ew cilê hesinî ku li xwe dikirin ji bo yî di herbê de şûr û zerar nede wan. San'ete lebûsin, sinetê li xwekirina cilê hesinî lekum ji we re. Ev sinet Me pê dabû zanîn. Yanî ewil pêxemberê got ev senetê cilê hesinî dir, zirhê hesinî heger mîfer bê a hesinî, heger van cilê êlekê hesinî got li xwe dikirin. Ewil ê vî senetê xwe teala dibê me Hezretî Dawid me da elmandin. Ewil wî îcad kirin, wî çêkirin û êdî ji û ji wir û şûnda êdî însana ji xwe re Li ser xebitîn zêde kirin. Xwe Teala bi me wî elimandî sinetê cilê hesinî ê zirhî lekum ji wan e ji bo çi? Li tuhsînekum ji bo ku hûn xwe biparêzin min be'sîkum ji bela û zerara û zirara xwe ya di herbê de yanî li hember neyarê xwe li hember neyara hûn karibin xwe biparêzin fehel entum şakîrun Ma gelo hûn ê şikrê Xwe Teala bikin li hember va nimeta va qenciya Xwe Teala dibê ev qencî min bi we dane min bi we kirina hûn ê şikir bikin yanî belê yanî înşallah em ê şikrê Xwe Teala em ê bikin yanî her nimetekî şikrek jê lazim mesela aniha ha ev cêrana ku aniha me pêş xwe ra vekiriya ev jî nimetekî Xwe Teala ye. Ana ceyran a ji avê û ji axê çêdibê. Ê av jî û ax jî her du jî mexlûqatê Xwedê ne, nimetê Xwedê ne ji me re çêkirin. Got Xwedê av çênekiribana, ax çênekiribana ana ev ceyran wê nebana. Ava bi vê telefonê em çi dikin? Em xeber didin, em dengê xwe qeyd dikin. Ev jî nimetekê Xwedê. Em bi vê nimetê, Xwe Teala dibê van nimetê min çi bikin? Şikir bikin. Ne wilo? Mesela va cam. Xwe Teala cam ji me re çêkiriye, em ava xwe bi rehetî em avê têxinê de û paqij û temîz vê avê ji me re mihafaza dike. Em vê avê dibixwin ne wilo? Yanî nimet heqê nimeta ew e ku em şikir bikin. Şikrê nimeta jî me got çi ye? Her nimetekî tu di rizaya îlahî de bê Xwedê Teala ew nimet ji bo wî çi çêkiriye? Di rizaya Xwedê de ku em bişixulînin bo şikrê wî nimetê. Yanî em wî nimetê em guneha nekin, em bêemriya Xwedê nekin ew bû şikir. Gava em wî nimetî di bêemriya Xwedê de bişixulînin, em wî nimetî di guneha de bişixulînin, Ava bû şikir, şikrê wî çênebû yanî weke ku me şikrê wî nekir. Tamam. Belê. Me Dawid ji bo we hînî çêkirina zirxan kir da ku ew zirx we ji şerê neyaran we biparêzê. Şerê neyarên we biparêzê. Erê ma vê ca hûn şêkiriya Xwedê nakin? Yanî bikin. Ya ma hê jî hûn şikiriya Xwedê nakin. Yanî bikin. Deydî ni'metê ku Xwe Teala vî zemanî li me kirina bê hed û hîsab in, ne no? Ve în te'uddû ni'metallahî Dibê eger hûn ni'metê Xwe Teala hûn bê bijimêrin, la tuhsûha hûn nikarin teva bicivênin û bijimêrin hemiya hesêb nakin hûn nikarin. Innel însane la zalûmun keffarun Muheqeq însan î pirî zalim e û zehfî nankor e. Hezretî Dawid ev nîmet xwe tane pêre çiya, teyr, pêre tesbîh didan. Sinetê hesinî, cilê hesinî. Yanî Xwedê Teala hesin di nav destê wî de wek hevîr nerm kiribû. Yanî Xwedê Teala ew sin'et pê dabû zanîn. Yanî dibê ku eynî hesin bi xwe di nav destê wî de nerm bûbû. Ew hesin çawa kiribana dikaribû bikê sin'et. Yan jî Xwedê Teala ew sin'etê ku karibê Ew wasîta ku karibê hesina bihelênê, Xwe Teala teknîkeke wilo, sin'etekî wilo pê dabû zanîn ku bi wî sin'etî weke nihate dît wî zemanî ew teknîk û ew sin'etê ku hesin bihelênê heye. Xwe Teala ew teknîk û ew sin'et pê dabû zanîn. Yan jî di nav destê wî bi xwe de hesin weke hevîr nerm bûbû çi şikil davanê de dida yanî. Ev nîmetê ku li wî kirine. Ka îca pêxemberê Xuda Hezretî Suleyman kurê Hezretî Dawid Xwe Teala Ni'metê ku li wî kirina dibê welî Suleymane er-rîha ji pêxemberê Xwedayî Suleyman re jî ba me ba kire bin destê wî de asîfeten bayê wilo bilez bijdeh suretlî bayê xurt me kiribû bin destê wî de ew ba tecrî bî emrihî di bin emrê wî de ew ba diçû dihat yanî Xwedê Teala ba ji Hezretî Suleyman re musexer kiribû. Pêxemberê Xwedê Hezretî Suleyman ji bayê re bigotana berê xwe bide wiyalî berê xwe dide wiyalî. Berê xwe bide rojava, berê xwe bide rojhilat, berê xwe bide zozan, berê xwe bide qîbla. Bi çi hawayî de berê wî bayê bidana ba wî şiklî di bin emrê wî de bû. Tecrî bî emrihî bi emrê Suleyman, Hezretî Suleyman, diçe û dihat îlel arzî letî bal wî welatê ku barekna fîha wî welatê ku me bereket xistibû wê de. Got kîjan e? Welatê Şamê ê Qudsê. Û we kunna bî kulî şeyin alimîn em bi hemû tiştî em dizanin. Tamam. Yanî mesela Xwe Teala ew qa tişt kiribû bin destê pêxemberê xwe yî Dawid û Suleyman de jî avana şikrê Xwe Teala pê dikirin, nankoriya wî pê nedikirin. Nedigot wela ev îmkanat destê me de hene, de naxwe em ê di xirabiyê de, em ê di zulmê de, em ê di bêemriya Xwedê de bişixulînin. Na. Ev nîmetê ku Xwedê li wan kiribû hemî di qencî û başiyê de dişixulandin. Ê ana em çi dikin? Em nîmetê ku Xwedê dane me em di xirabiyê de dişixulîn. Mesela Xwedê Teala televîzyon daye, televîzyon nîmetek e, newno ceyran nîmetek e. Ê em vê televîzyonê em di çi de dişixulînin? Heya derengê şevê em li ber dîzî filîman e û li ber maçê ne, li ber topê ne û li ber qilîb û şerqiyan e. Mesela em di gunaha de dişixulînin. Ev telefon nîmetekî îlahî ye. Ê vê telefonê em pê îşê xwe bikin, pê xeber bidin helal e. Em pê pirsa nas û dost û heval û eqrebayê xwe, pismamê xwe bikin, hevalê xwe bikin, îşê xwe pê bikin. Ew jî xêr e. Em vê telefonê ha niha weke ku em pê dersê dixwînin, Quranê dixwînin, di qenciyê de, di riza Xwedê de xêr e. Ê lê rabê di vê telefonê de em bêemriya Xwedê bikin, em guneha bikin. Ya va êdî çi ye? Bêemriya Xwedê çê dibe. Xwe Teala dibê ma qey min ev ni'met dane we ku hûn wiha bikin. Mêzin vaya Xwedê Teala ba xistibû bin destê Hezretî Suleyman de. Ê bi vî bayî qencî dikin. Xwe Teala dibê we kunne bi kulî şeyin alimîn em bi hemî tiştî zanin ku avana wa ji riya Xwedê dernedixistin. Û dîsa Ka kurmanciya wê ewil bêje. Me ji Silêman re jî bayê dijwar berdest kiribû ku bi fermana wî ew diçû wî welatê ku me bi xêr û ber kiribû û me bi her tiştî dizanî. Yanî û bi xêra wî bayê jî eynî ew ba wek teyarê wî dibir û tanî yanî. Yanî bayekî wilo bû. Got bi mesafa mehekê yanî ji vir û mesafa mehekê te herê yanî riya mehekê ji te re wilo di zemanekî hindik de te dibir û tanî. Pêxemberê Xwedê Hezretî Sileyman bi ewka wî bayî diçû û dihat yanî diçû welatê dûr û dihat yanî pê diçû û dihat jî. Û mîne şeyatînî û me cin û şeytan jî me kiribûne bin ferman û emrê Hezretî Sileyman de. Avan cina jî Xwe Teala kiribûne bin destê wî de. Emrê cina dikir, bi cina îş û sineet didane kirin. Îş û karê xwe hemî bi cina. Te dît cin ji alî qewetê ve ji me însana qewettir in. Ha qewet in. Yanî mesela cin. Karê ra jî vî xanî qeweteke wilo ji wan re heye, karê ra jî ne vî xanî ji vir bibine dereke dinê. Yanî ev qewet Xwe Teala daye we. Ji alî qewetê ve ji insana gelekî pêştir in. Haydî van şeytana men yeğûsûne lehu xwe jê re noqî behrê dikirin. Xwe dikirine binê behrê de û jê re sinet ev madenê qîmetlî lolo, mercan, evan madenê elmas tiştê qîmetlî ji behrê jê re derdixistin. Û we ye'melûne emelen dûne zalîke ji xeynî vê ya, ji xeynî ku xwe noqî behrê bikin û mucewherata ji behrê derxin, ji xeynî vê gelek sinetê dî jî dikirin. Mesela sinetê xaniya, qesrê mezin. Ev camiya Qudsê ava guhana li Filîstînê di bin îşgala Îsraîl Yehûdiya de ye. Ev camiya Qudsê Pêxemberê Xwedê Siley Hezretî Sileyman bi cina, bi şeytana da avakirin. Dêhna xwe bidine kevirê wê jî yanî her kevirekî wê bi qasî nîvî vî dîwarî tê. Va kevirê wilo mezin yanî ancak vînç karibin ajina va kevira. Kevirê wilo mezin. Hawan kevira bi cina hatine çin. Gelek avayî û tiştê wilo sinetê mezin bi Pêxemberê Xwedê Hezretî Sileyman wa da kirin. Û we kunna lehum hafizîn û em hafizê wan jî bûn. Yanî em guhdarê wan cina bûn, wan şeytana bûn. Yanî nikarîbûn zerarekê bidinê da û yan jî emelê xwe, sinetê xwe Sixta û neqenc xirab bikin na. Pêxemberê Xwedê Hezretî Sileyman ji zimanê heywanata hemiya fam dikir. Xwe Teala pê dabû fêmkirin. Bi teyrika re xeber dida, bi mîrwê re xeber dida. Yanî ji zimanê heywanata, ji zimanê teyrika fam dikir. Ev jî îdî di ayetine dinê de em vê behs dikin. Belê. Me ji Silêman re hin şeytan berdest kiribûn ku ji bo wî xwe nokavî dikirin. Nokavî yanî noqî avê dikirin. Cewher dertanîn û ji bilî ve hin karên din jî. Û ji bilî vê. Û ji bilî vê hin karên din jî Avasazî dikirin. Yanî ew karê din ku avasazî yanî bînayî yanî înşaat, înşê înşaata, înşaat înşê avayiya dikirin. Me ew di bin çavdêriyê de digirtin. Yanî çavê me li wan jî bû. Çavê me li sinetê van cin û şeytana jî bû. Û dîsa ya Muhammed ji wa re behsa mesela Eyyûb pêxember bike. Wa Eyyûbe. Û ji wan re behsa Eyyûb jî bike. Serpêhatiya Eyyûb pêxember ew jî tîmsala sebrê bû. Yanî orneka sebrê bû. Iz nada rabbehu Pêxemberê Xuda Eyyûb gazî Rabbê xwe kir. Hengî nexweşiyeke giran, nexweşiyeke giran zemanekî dirêj belkî qederê deh 15 salan nexweşiyekê giran bi ser de hat. Bê çi nexweşiyê giran hebûn Yanî Xwe Teala bi ser de şiyandibûn. Rabûyî dî dua kir got ya Rabbî gazî Rabbê xwe kir got ennî messeniye zurru ya Rabbî zerarê û bargiraniyê bi ser min de hatiye û dest daye min. Yanî weke ku be ya Rabbî tu halê min dibînê we ente erhemur rahimîn tu erhemê rahimîna yî yanî ê ku rehmê dikin tu ji hemiyan jî rehma te bêhtir e. Yanî ya Rabbî a wilo kir mezene gaziya xwe şikayeta xwe ji Xwedê re wilo yanî wilo bi gotineke kurt lê belê mane tije wilo zêde gazî û şikayeta xwe zêde nekir yanî derdê xwe şikayet ji halê xwe nekir wilo kelîme got ya Rabbî Zerareke giran bi ser min de hatiye û rehma te jî ji ya her kesî bêhtir e. Û kin û xilas. Yanî weka fedî dikir, heya dikir halê xwe, gaziya xwe, şikayeta halê xwe ji Xwedê re bike. Weka ê ma qey yanî ku ma qey Xwedê Teala halê min nabînê. Ê Xwedê Teala min dibînê. Ê ka heta Xwedê Teala min şîfa bike. Wilo kurt êdî got ya Rabbî ennî messenîye zurru Bela giran zerara mezin bi ser min de hatiye wa ente erhemur rahimîn û te erhemur rahimîn î yanî ji nav ê ku rehmê dikin tu teva rehma te bêhtir e. Festecebna lehu rabû me jî me dua wî me qebûl kir me cewaba wî da. Fekeşefna ma bîhî min zurrin. Ew şiddet û giranî û bela û nexweşiya ku pê de bû me li ser da alîkî. Wê dî ji ber wan nexweşiyan jî ehlê wî jî bela newlo hatibûne ser ehlê malbata wî, zarokê wî, pîreka wî ew jî tev zerar jê dîtibûn, ew jî çûbûn. Îdî xwe teala dibê we ateynahu ehlehu me malbata wî me dîsa me dayê da û we mîslehum me'hum bi qasî wê malbata wî me hineke din jî me danê da. Rehmeten min indîna ev jî rehm û qenciyek ji teref me ve ji cem me ve me lê kir û we zîkra lil abidîn ê ku îbadet ji Xwedê re bikin ev jî ji wan re ders û îbret e. We zîkra dibê bîr û anîn dibê ders û îbret ji kê re? Lil abidîn ê ku îbadet ji Xwedê Teala re bikin. Tamam. Bêje. Eyûb jî dema gazî Xwedayê xwe kir got, Xwedayo, derdekî giran bi min girtiye û tu dilovantirînê dilovanan î. Vêca me duaya Eyûb qebûl kir, ew derdê pê ew derdê pê girtî me jê bir û me kesên mala wî yanî keç û kurên wî digel van jî bi qasî wan hinekî din jî ji dilovaniya xwe danî. Da ku îbadetkar di bîra xwe bînin û bêhna xwe fireh bikin. Yanî dibê me ehlê wî jî me dabûyê de. Yanî ji vê de tê fêhmê yanî ku me ehlê wî di vê nexweşiya giran de nexweşîkek ji wê nexweşiyê belakek ji wan belaya ehlê wî xwe teala belakek anîbû serê wan mirandibû. Yanî ji vê ayetê wilo tê fêhm dibê me ehlê wî me dayê de yanî ehlê wî me mirandibû carekê dî me çi kir malbata wî zarokê wî me jê re me sax kir. Me jê re me sax kir û bi qasî wan ehlê wî hineke dinê jî me zarone dinê jî me danê da. Erê. Hezretî Eyûb pêxember li ser nexweşiyê derdê giran yanî ti derdê giran weke ku bi serê Eyûb pêxember de hatine bi serê ti pêxembera de nehatine û sebir jî dikir. Û li ber vê nexweşiya xwe jî sebir kir. Ve Îsmaîle ve Îdrîse ve Zelkiflî. Û ji wan re behsa Îsmaîl jî bika û behsa Îdrîs jî bika û behsa Zelkifl jî bika. Kullun mine's-sabirîn. Evane hemû ji sebirkêşa bûn. Hemî jî ehlê sebrê bûn. Îsmaîl, Îdrîs û Zulkîf jî di bîr bîne ku ew hemû jî ji sebirkeşan bûn. Ji sebirkêşan bûn. Wa edxelnahum fî rehmetîna. Me wan tev xist bin rehma xwe de. Yanî me wan xiste binê rehma xwe de yanî me pêxembertî da wan. Me pêxembertî dabû Hezretî Îsmaîl jî, Hezretî Îdrîs jî û Hezretî Zulkifl jî me pêxembertî dabû wan. Innehum mine salihîn avane hemî ji saliha bûn. Yanî ê ku hertim tiştê qenc dikirin. Divê ev Zulkifl çima navê wî bûye Zulkifl? Divê lewra xwe yanî xwe kiribû kefîl salewext îbrojî bû û bi şev jî her şev radibû ji xwe re qismekî şevê her şev jî radibû îbadet dikir yanî. Me ew xistin nav rehmeta xwe, teqez ew ji salihan bûn. We Zennûnî û hevalê Masî jî, xwediyê Masî, behsa wî jî bike. Xwediyê Masî kî ye? Hezretî Yûnis. Te dît bê navê masiyekî bi xwe Yûnis. Navê masiyekî Yûnis e. Ji wî masî re dibêjin Yûnis lewra pêxemberê Xweda Hezretî Yûnis te dît wexta ku qewmê wî îman nanîn qewmê wî biya wî nekir. Îman nanîn nanîn hê Xwedê izin nedabû negotibû ji wî welatê wan derkeva terka wan bike dev ji wan berda hê Xwedê izina wî nedabû ji ber xwe çû. Hezretî Yûnis hê bê zina Xwedê, hê Xwedê izin nedabû, êdî qewmê wî îman pê nanî hew îdare kir, rabû terka wa kir, aciz bû ji nava derket. Çû hat ber qiraxa behrê li gemiyekê siwar bû, îca hatine nîvê behrê. Barê gemiyê giran bû. Got me got gemî bila ev gemiyê niha wilo mezin ew ne berçav. Ka bê qeyikek bû gemîke li gorî hingî wî wextî. Barê gemiyê giran bû. Qur'a kirin got yek ji me gera wî babêjine behrê de. Yanî yek ji yekî ji me gera wî babêjine. Em nabêjin barê wê giran em hemiyê bin av bibin. Rabû qur'a kirin. Qur'a li Hezretî Yûnis ket. Qur'a li Hezretî Yûnis ket. Rabû le got em gerem te babêjin. Heger em te nabêjin em hemî em ê bin av bibin. Wê ev gemî di bin me hemiyan de wê bin av bibin. Qur'a kirin û Qur'a li Yûnis ket û wî avêtine behrê. Wextê ku wî avêtine behrê Xwe Teala emrê masî kir ku wî da qulpêne. Ewî masî pêxemberê Xuda Hezretî Yûnis da qulpan. Îdî Lomanê jî masî re dibêjin masiyê Yûnis. Xwe Teala jî dibêje we zennûnî, nûn mane hût, masî. Xwediyê masî, hevalê masî û ji wan re behsa xweyê masî, hevalê masî jî bike. Îzeheba mesela wî ev bû. Xwediyê masî çû û muxazîben qeherî ji qewmê xwe aciz bûbû, bêhna wî teng bû û aciz bû terka wan kir û çû. Hê Xwedê izin nedabû. Xwedê negotibû, Diba tu derkevî de ez ê ezab ser wa de bişênim. Xwedê gotibû ez ê ezab şênim lê negotibû hê derkeve. Heya izina derketinê newê ya te derneketana. Welhasil çû. Fezanna evî Hezretî Yûnis zan kir ku en len neqdîra eleyhî. Wî got qey em ê lê negirin yan jî em ê lê teng nekin. Em ê di zikê masî de em ê zikê masî lê teng nekin. Em ê tengayiyê bi ser de neynin. Wî wilo zan kir. Yanî wê eziyetê tê de di zikê masî de nebînê. Fenada gazî kir fi zulumatî di wan tarîtiya de sê tarîtî. Tarîtiya hem şev bû û hem behr bû di behrê de bû û di zikê masî de min di nava sê tarîtiya de bû. Hem di zikê masî de bû ev tarîtiyek û di nava behrê de ev bû di du tarî. Û hem bi şev bû sê tarîtî. Di nava tarîtiya de gazî Xwedê kir. Di nava her sê tarîtiya de gazî Xwedê kir, got çi? En la îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine zalimîn. Gaziya Hezretî Yûnis ev bû. Got ya Rabbî la îlahe îlla ente ji te pê be tu îlah tun in. Subhaneke paqijî ji te re bê ji çiqa tiştên ku ne layiqê te ne. Ez te paqij didêrim û înnî kuntu mîne zalimîn min neheqî li xwe kir. Eva ku ez bê emrê te derketim. Hê te îzna min nedabû te emir nekiribû û got min terka qewmê xwe kir, min terka miletê xwe kir, min dev ji wa qeriya ez hatim, min zulm kir, min neheqî kir. Mesela Hezretî Yûnis xetake kir, xeta xwe vegeriya, îtîraf kir, li xeta xwe zîvirî. Erê. Û tu qewmekî ku Xwedê ezab ser de şiyandibê. Qaîdê Xwedê ev e, wextê ku beriya ezab, hê ku ezab nehatî îmanê bênin ezab nema. Lê ku ezab hat û şûnda ew îmanê bênin jî ezab nema vedigirê. Lê qewmê Yûnis bi tenê ne istisna. Xwe Teala ev qencî li wa kir. Ezab hat nêzîkî wa bû jî tewbe kirin, Xwe Teala ezabê xwe carekî dî ser wan rakir. Û qewmê wî dî îman anî. Yanî toba wana qebûl bû. Erê. Zennûn yanî yanî Hezretî Yûnis jî di bîr Zennûn yanî Hezretî Yûnis jî di bîr bîne ku ew bi hêrs Ji nava gelê xwe çû, ji wî weye ku em em ê lê negirin. Paşê di nava tarîtiyan de, tarîtiya şevê, tarîtiya deryayê û tarîtiya di zikê masî de wiha niyaz kir û got, Xwedayê, ji te pê ve tu îlah nînin, ji her kêmasiyê tu pak û paqij î, teqez ez ji sitemkaran im, yanî ez ji zaliman im. Yanî min neheqî li xwe kir, yanî zulma min min neheqî li xwe kir ku ez Çûm. Ez bê izna te ez derketim. Lazim e derneketana. Heya Xwedê bigotana. Gazî kir nexwe em jî wilo bikin. Ha vê duayê em jî ji xwe re bikin. La ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minezzalimin. Ha vê duaya me ezbere bikin. La ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minezzalimin. Ya Rabbi ji te pê be tu îlah tun in, wela ez jî ji zaliman me. Wela min xeletî kir, min xeta kir, min neheqî li xwe kir. Yani mo xeta xwe vegerê. Vêga gunehkirin yani haşa pêxemberê Xuda guneha nakin yani xeta kir em ê bê Ya wana weke şemtandinekê bû, xetana piçûçik bûn, ji wan re nabe guneh bûn. Pêxemberê Xuda hemî bê guneh in. Yanî însan gunah dike normal e wê gunah bike. Ya muhîm ew e mirov li gunehê xwe îsrar neke. Eks û înadê neke ji gunehê xwe vegere. Gava te fam kir xelet e, xeta ye, xeta xwe îtîraf bike. Bê wela heyra min xeletî kir, min guneh kir, min xeta kir ya Rebî ez poşman im. Bavê me Adem jî xeta kir. Xwe Teala gotibû vê darê nexwe. Taamê cenetê hemî ji te re serbest bixwe lê ji vê dara genim nexwe. Ê xwe ji bîra kir çû xwar. Ê peyna xwe tana gotibû ma min negotibû ma min negotibû we her duwa tu pîreka te nêzîkî vê darê nebin. Ê Xwedê ji wa re got, got ya Rabbî got me neheqî kir. Tobe kirin xwe tana toba wa qebûl kir. Ê şeytan jî eynî xeta kir. Şeytan jî bêemriya Xwedê kir. Lê şeytan çi kir? Di xetaya xwe de îsrar kir, înad kir, quretî kir, ji xeta xwe nevegera û bû şeytan. Heta hetayê ew ê di agir de bişewtê. Bavê me Adem jî xeta kir, kir xeta xwe poşman bû. Festecebna lehu, Xwe Teala dibê me dua wî qebûl kir. Weneceynahu minel ğemmî, me wî ji wan kul û derda Ji wê wî derdê ku di behrê de, di zikê masî de bû, me wî ji wir xilas kir. Bi emrê Xwedê ew masî di zikê xwe de ti zirar nedayê de, bi selametî di zikê wî de ma. Û me emir kir masî hate qiraxa behrê, wî ji zikê xwe avêt, derxiste bejayiyê û dîsa bi selametî hat nav qewmê xwe. Ve kezalike nuncil mu'minîn, eynî bi vî hawayî ê bawermend em ê her tim wan xilas bikin. Yanî ew jî mizgîniyek e. Xwe Teala dibê ku hûn ehlê îmanê bin û hûn gava we xetake kir, we xeletiyek kir, we gunehek kir, xeta xwe bikin em ê gunehê we efû bikin. Ka wê şarjê. Yani dibê viya pêxemberê min ji xwe re bikin ornek. Yani min jî weke wî lê herin. Wî xetake kir bo arama. Bağlan. Belki ben ve banttan 300. Ha, nêzîk bike. Ne bir ben Tamam. Wazê be nêzîkî xwe. Tam çêbû usta çêbû. Çêbû. Evet. Ha ve kezalike nuncil mu'minin. Ha bi vê hawayî bawermenda em çi dikin? Em xilas dikin. Vê me çilo xwediyê masî, hevalê masî, me wî ji zikê masî me xilas kir, me wî efû kir. Ê mu'minê bawermend em ê bi vî hawayî em ê wan xilas bikin. Ve Zekeriya û ya Muhammed ji wan re serpêhatiya pêxemberê min î Zekeriya jî bi bîr bêna, behsa wî jî bike. Te dît pêxemberê Xuda Hezretî Zekeriya zarokî wî çênedibûn. Emrê wî û pîreka wî pêş ve çûbûn, mezin jî bûbûn. Iz nada Rabbihu, Evî pêxemberê Xuda gazî Rabbê xwe kir, got, Rabbî, ey Rabbê min, la tezernî ferden, min bi tenê nehêle. Wa ente xeyrul warisîn, tu qencê ê got pey min hore bibê waris. Yanî ya Rabbî zarona bidine min, bide min got pey min re bine waris, dîsa jî warisê qencê got pey min hore bimêne tu wî yanî. Rabû me çi kir? Festecebna lehu me cewaba wî jî me da, me dua wî me qebûl kir. We wehebna lehu Yehya me Yehya jê re hediye kir, me jê re hibe kir, me jê re diyarî kir. We aslehna lehu zewcehu û me pîreka wî jê re qenc û baş kir. Innehum avane hemî kanû yusari'ûne fil xeyratî. Avanê pêxemberê ku wan em gotin hemiyan di qenciyê de, di xeyrata de lez dikirin. Dilezandin. We yed'ûnena û hemiyan ji me re îbadet dikir. Rexeben we reheben. Eşqa wa di rehma me de hebû û ji ezabê me jî ditirsiyan. Hem ruxbeta wa, eşqa wa di rehma me de hebû û tirsa wa jî ji ezabê me hebû. Yanî ji bo eşqê û ji bo tirsê îbadet ji me re dikirin. Yanî lazim e hem em ji Xuda bitirsin jî û em ji Xuda jî hêvîdar bin. Hêviya me jî ji Xwedê hebe ku wê Xwe Teala me efû bike û rehma xwe li me bike. Hemû hem hêvî û tirs. Wa kanû lena xaşi'în û vana her tim ji me re xwe ditewandin yanî îbadet, sernimzî ji me re dikirin. A ji me re sertewandî bûn yanî emrê me qebûl dikirin, îtaiya me dikirin. Belê. Li hemberî vê yekê me bergerîna Yûnis pejirand, yanî me qebûl kir. Bergerîn, yanî ku li ber me geriya, dua kir. Me pejirand û me ew ji kederê rizgar kir û her wiha em ê bawermendan jî rizgar bikin. Zekeriya jî di bîr bîne ku ew ku ew wiha li Ku ew wiha. Ku ew wiha li ber Xwedayê xwe geriya û got, Xwedayê min, min bi tenê nehêle û tu çêtirînê mîratgiran î. Mîratgiran î, yê mîratgir yanî waris. Me bergerîna Zekeriya jî pejirand û me Yehya dayê û me jê re jina wî ducanî kir, ku berê ew ducanî nedibû. Yanî bi hemle nedibû. Bi rastî wan di karên qenc de dilezand. Ji tirsa ezab û bi hêviya qenciyên me li ber me digeriyan û wan bi îbadetê xwe ji me re xwe dişikandin û li ber fermanên me amade bûn yanî hazir bûn. Erê, yanî her tim ji fermanên me re hazir bûn. Belê. Bi rastî yanî ev manekirina ku an em Quranê gelî temaşevanan ku em dixwînin em mane dikin, em kinekin, sereser em mane dikin. Yanî mana Quranê ne eva ku em dibêjin bi tenê ye. Em wilo kin seresera weke tercüme, meal. Em zehf xwe naberdine kûrayî û şaxê ya. Em xwe naberdine de. Tefsîrê dirêj ê 20 cild ê sih cild hene. Awana êdî meaniyê kûr û daha fere û daha dirêj dibêjin. Ê me em seresere kin dibêjin. Ji bo ku zemanê me jî tenê û ji bo ku temaşevan hevalê me jî bêhna wan teng nebe, aciz nebin, bi sebir karibin lê guhdarî bikin. Naxwe nebêjin yanî mana Quranê ev tenê, bila wehmeke wilo, şibheke wilo ji bo re çênebe. Em zanebûna xwe ya ku ana vê kêlîkê tiştê ku têne bîra me, belkî hemû tişt nayêne bîra me jî. Û dibe ku yanî em xetanê, em xeletî kêm, bê hemdî xwe, ne hişê xwe, ne zanebûna xwe em xetana bikin, bila heya we ji wê jî hebe, me bibexşînin. Û hûnê ji xwe re wek em serê tayîk dikine destê we de û hûnê ji xwe re hûnê guloka xwe hûnê bizîn hûnê ji xwe re herin li tefsîrê daha dûdirêj hûnê temaşe ew bikin lêkolîna hûnê lê bikin teftêşa bikin û înşallah hûn daha bêtir îstîfadê jê bînin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.